Dembaş guhdarvanên hêja ya Radyoya Dengê Gel, ez Şîmal Nagîhan bi xelekek nû ya bernameya Xwebûn li pêşberê we ne. Mêvanê me vê bernameyê endama Navenda Lêkolîna Jineolojî ya Şehbayê Birêz Şîrîn Hesen bi me re ye. Em ê li ser Navenda Şehbayê kengî hatiye avakirin, kîjan kar û xebat hatine meşandin, Di nava koçberiyê de jineolojî çawa hat pêşwazîkirin? Em ê vê mijarê û gelek mijarên dîtir em ê bigirin dest. Di serî de em gelek spasiya beşdariya we dikin. Dem baş ji we re ekîbê Dengê Welat. Dem baş ji guhdarvanên Dengê Welat û em spasiya we dikin ku we em veqetandin vê xelekê. Em kêne bin bi hev re diyalogekî ser avakirina ji vekirina vê navendê di destpêkê wê de heta rojê îro. Belê rast e, em jî gelek kêfxweş bûn bi beşdariya we. Navenda Şehba kengî hat vekirin û di nava koçberiyê de jineolojî çawa hat pêşwazîkirin? Em dizanin ku piştê dagîrkirina Efrînê, piştê ku koçberî yanî gelê me yê Efrînê derbasê Şehbayê bûn, piştî wî û şûn de di Şehbayê de navendek lêkolînê hat vekirin. Tabî dîroka vekirina vê navendê nehî yekan 2021 a bî. Çima vê dîroka? Ji ber ku hev dîroka salvegera şehadeta heval Sekîne û rêhevalên wê. Di vê boneyê de em hemû hevalan di şexsê heval Sekîne û rêhevalên wan û hemû şehîdan em bîr tînin û bejna xwe li hember wan tewînin. Me xwest di vê dîrokê de destpêkê em bersîvekî bidin dijminên jinan, dijminên gelê azadîxwaz, dijminên ku dixwaze di di qirkirina re tim û daîm derbas bibe, taybet wek gelê Kurd Em bersîvekê bidin û ti carî nikenin îrada me bişkînin û nikenin wê hêzê ku derketî holê, hêza jinê ku derketî ku civaka xwe bi rê ve bibe û jiyanekî xweş ava bike û nikanin ji ber ku me pir bedelên pir giran jî dan, kedek pir mezin hatiye avakirin û û nikanin vê tevgerê ku bi xwîna şehîd hatiye avakirin û tineyî bikin di şexsê wan de. Me xwest em vê bersîvê bidin dijmin û em xebata xwe bimeşînin. Tabî piştî 58 rojan ji berxwedaniyê ku gelê Efrînê bi hemû hêza xwe berxwe da û taybet jinên ku di hundirê Efrînê de 58 rojan bi arka xwe yî welatparêziyê, bi erka xwe yê berxwedaniyê tekoşînek pir mezin hat kirin. Lê mixabin em neçar man piştî 58 rojan em ciyê warê xwe derkevin û em li herêma Şehbe bi cih bibin. Tabî dûrketina ji ciyê warê xwe, ji xwezayê xwe, ji malê xwe, ji her tiştekî xweş, ji xeyalê xwe yê zaroktî dema ku ji te jê dûr dikevê pir zor û zehmet e. Li vi derê dema ku em li vi derê man armancek me heye hew jî ku em vegera Efrînê mûsûger bikin. Di rewşekî bi vê rengî de tê xwestin ku em kêlime xwe bi rêxistin bikin zêdetir. Ji ber vê vekirina vê navendê piştî du salan ev navende hat vekirin. Ji ber ku 2018 de em koçberî Şehbe bîn, 2021 de me vekir. Îhtiyacîkî pir mezin hebî ku em çawa kênibin zêdetir rolê jin jin di hundirî civakê de, di hundirî saziya de, di xebatê ku em dimeşînin, em zêdetir alî zanistê de jî pêşxînin. Tabî kelek wê jî. Di rewşê koçberiyê de û di vekirina vê navendê bi rastî navenda lêkolîna jineolojî yanê zanistêkî jin û jiyanê destpêkê pir yanê çawa her keskî digot zanistêkî çi ye, jineolojî çima, çima di vê rewşê de koçberiyê de yanê teşwîqekî ji wan de çêbîn bi vê rengî ew kirin dixwestin nas bikin yanê nas bikin jineolojî çi ye, zanistêkî bi çi rengî ye. Çima Rêbertî haqasa zanist heye lê dibê zanista jineolojî jî pêşniyar dike. Yanê di vê pirsina de dema ku me navend vekirî di vê pirsina de zêdetir teşwîqek ji vê navendê re hat çêkirin ku zêdetir nas bikin. Zanistekî ji rengî ye û em bi çawa wek endamên navendê jî em kê nibin vê teşwîqê zêdetir bi rêxistin bikin, yanî hin xwe perwerde bikin, hin gelê xwe perwerde bikin û hin jî em kê nibin di alî dîrokî de zêdetir em xwe têde kûr bikin, di alî aborî de em çawa kê nibin aboriyê xwe bimeşînin, di hemû qadên jiyanê de bi nêrînê jineolojî em bimeşînin û em kê nibin bersîvekê bidin dijmin tu çiqasa me koçber bike, tu çiqasa me ji ciyê warê me dûr bike, lê alî fikrî de em girêdayê axê xwe ne. Bi alî fikrî de em girêdayê dîroka xwe ne. Em bi alî fikrî de em zêdetir hîn xwe têre kûr bikin, em bersîvekî tund didin dijmin. Lê piştî xebatek hat meşandin di nav saziya de, di nav gel de xebatek hat meşandin, bi rastî niha em kênin bibên jineolojî wek nêrînên ku derdikevin ya jî xebatê ku dimeşînin hêvîkî didê didê vê gelî û zêdetir her kesek jî meraq dike, nas bike û xwe tê de kûr bike. Belê we jî anî ser ziman ku gelek xebat hatine meşandin. Lêkolîn û xebatên ku hatine meşandin hûn dikarin ji me re vebêjin yanî çi xebat hatin meşandin, çi lêkolîn hatine kirin? Belê min gotinê xwe de jî got her kesekî meraq dikir nas bike hev zanista çi ye, çima jineolojî û rêbertî çima pêşniyarê me kiriye û navarokê wê çi ye. Kar xebatê destpêkê piştî vekirina vê navendê danasîna jineolojî weke jineolojî tê çi weteyê di têgehê wê de bigire heyanî navarokê wê giştî de û qadên jiyanê ku hemîz dike giştî wek hemlekê dest pê bî di hundirî meclisa de saziya de di nav gel de di komîna de weke jineolojî werê naskirin her kesek jî meraqê xwe ya jî pirsê xwe hebîn di hundirî wê kar xebatê de pirs dikirin û bersîv jî dihat dayîn. Yanî wek hemlekê danasîna jineolojî di hundirî şehbe de hat meşandin. Yanî kom xebatek me yê hevbeş jî dihat meşandin. Weke em çawa kênibin malbatekî demokratîk ava bikin û arkê mêr di hundirî malbatê de çi ye? Wek hemlekê heva dest pê bî, destpêkê ji hevalê mêr re tabî. Me destpêkê ser astê kantonê meşand vê xebata, piştre jî em derketin navçe navçe me vê xebata meşand, piştî wê jî em derbazî komîn komîn bîn ku em zêdetir arka mêr di avakirina malbatekê demokratîk çi ye, eva wek karekî xweser ji hevalê mêr re me çêkir. Eva karekî hevbeş bî, em û wek rêxistina Kongra Star me bi hev re vê xebata meşand. Li kêlek wê jî perwerdeyên li akademiya tê meşandin. Destpêkê weke akademiyê leşkerî em derbazî nedibîn. Lê piştî wê hewldanên me û nîqaşên me bi cîhetên eleqdar re me vê xebata derbazî qadên eskerî jî kir. Weke danasîna jineolojî di wê akademiya de weke ders dihatin dayîn û hin danasîna jineolojî hin hevjiyana azad. Li kêlek wê li hemû akademiyên civakî xweser wek Akademiya Rêxistina Kongra Star giştî di xebatê me de alî perwerdê de wek du ders me digirtin dest danasîna jineolojî û hevjiyana azad me dimeşand. Li kêlek wê komxebatên ku hatine meşandin destpêkê wek jin û siyaset, mijara jin û siyaset me xwest em bikin rojev. Bi endamên saziya re wek komxebatek hat meşandin. Piştre jî vegerê wek lêkolînek derket holê. Êdin em bibin lêkolîna hevberdanê ji ber ku di rewşê koçberiyê de hevpirsgirêka zêdetir dibe. Em kiribin çareser bibin hêza çareseriyê ji vê pirsgirêkê re. Lêkolîna dîroka Şehbe hat lêkolînkirin. Em nas bikin ciyê ku em tê de dîrokê wê çi ye. Mijara lêkolîna din etîk û estetîk. Zêdetir ji ber ku di rewşê koçberiyê de şerê taybet pir rolê xwe dilîze. Em kiribin li hember şerê taybet biskinin ku çawa dixwazin jinê vala derxînin bi tiştên pir basît wan meşgûl bikin. Em rastiya jinê derxînin holê di em bibin xweşikbîna jinê çi ye, di exlaqê milê exlaqî de jin rolê xwe çi ye ku em zêdetir. Jinê bikişînin cewherê wê, bikişînin rastiyê wê. Lêkolîneke ser vê esasê hat meşandin. Li kilek wê xebatê me bi jinên ciwan re jî tê meşandin. Kampên ciwanan hatin vekirin. Karekê hevbeş bî navberê me de. Em zêdetir jinên ciwan ji ber ku dijmin dema ku lîstikê xwe dike zêdetir ser ciwanan dixwazin yanî çawa siyasetê xwe ferz bikin ya jî tesîr bikin ciwan ji şoreşê dûr bixînin, ciwanan ji rastiyê xwe dûr bixînin. Ser vê esasê xebatekî me em weke ji navenda lêkolînê jineolojî û em bibên jinên ciwan xebatekî bi vî rengî dihat meşandin. Û em kêne bibin wek navenda lêkolînê jineolojî em kêne bi hevsengiyekî navberê civakê re çêbikin. Ne tenê xebatê me ji bo hevalê jin bîn, ji bo hevalê mêr jî xebatek me hat meşandin. Me dewrakê akademiyê vekir. Hemû endamên saziyê mêr wek xweser mêr tevlî bûn. Di wir de nîqaşên ser danasîna jineolojî, zanistekî bi çi rengî ye, em ê çawa xebat bikin, arkê wan di vê zanistê de çi ye. Ser vê esasê bi dawîkirina vê dewrê wek nûnerên navenda jineolojî hatin arkdarkirin. Li kêlek vê xebatina me konferansek zanistî jî li dar xist. Di hundirî wê de hemû jinên ê saziya de û em bibin meclisa de her wiha jinên ku nav gel de ê ku destpêkê di vê xebatê tevgerê de kar kirine me hûn jî dawet kirin û di wir darê de pişniyarê wan ji bo navendê Rexnê wan ji bo navendê çi hebe me jî kar xebatê xwe wan re parve kir. Ser vê esasê em derbazî piştre komxebatekê bîn li hundirî konferansê de. Komxebatê me ser mijarên tundiya teknîkî çi ye, tundiya aborî, tundiya ser zaroka tê meşandin, tundiya jin ser jinê dike. Em kêne bi vê mijarna bi riya komxebatê vê pirsgirêkirina jî çareser bikin. Em kênibin kêm û zêdetir vê tundiyê ku tê meşandin em kêm bikin. Xebateke bi vê rengî jî hat meşandin. Li Akademiyê Xweser Jin jî wek endamên Navenda Lêkolînê û endamên hin saziya em tevlî perwerdakê girtî jî bîn. Di wir de zêdetir xwe kûrkirin di vê zanistê de, naskirinê vê zanistê de xebateke bi vê rengî jî hat meşandin, dewrakê akademî jî hat vekirin ji bo endamên navendê û endamên saziya ve. Bi rastî jî gelek xebatên giring hatine meşandin. Taybet mijarê herê balkêş ku hem ji me re û hem ji guhdarvanan re balkêş tê, mijarê perwerdekirina mêran e. Yanî civakê me bi giştî bi xwe de feodalbûyînekî gelekî xort heye. Û heman demê de deselatdariyekî kûr jî li ser jin tê meşandin heye. Di wan perwerdar de mêr çawa pêşwazî li zanista jin kirin, li zanista jiyanê kirin? Hûn hinekî dikarin wê mijarê me re parve bikin? Dadî û dema ku me xebata xwe dimeşand danasîna jineolojî de balê wan pir dikişand mijarê çima zanistekî jin e û jiyan pê ve girêdayî ye. Fe balê wan dikişandin dixwestin zêdetir nas bikin. Ji ber pê me wek navend nîqaş kir ku em komxebatekê ya jî xebatekê bi hevalên mêr re bimeşînin. Me zetî destpêkê wek malbata demokratîk û rola mêr di hundirî vê malbatê de ê çawa bê heta kê nebe malbatekê demokratîk ava bike. Tabî di vekirina akademiyê de bi rastî destpêkê pir tenaqudî hebîn, pirsê wan pir hebîn, çima vê zanista bi navê zanistekî jin û jiyanê ye û jiyana hevbeş e. Fe bi nîqaşan, bi dersên ku hatine dayîn ketin ferqê ku heger em dixwazin yanî vê jiyanê xweştir bikin ji her du zayînan tê xwestin ku çawa em dibên jin ji rastiyê xwe dûr ketiye, Mêr jî ji rastiyê xwe dûr ketiye û tekoşînekî bê hempar tê xwestin ku her du cinsan tê xwestin ku were dayîn ku em zêdetir kenime vê rewşê derbas bikin, guhertinekî zîhniyetê ava bikin, ser esasê demokratîkê rast ava bikin, ser esasê edaletekê, hezkirinekî, wekehevîkî rast ava bikin. Di vê milî de hewldan hat kirin û tê kirin heta rojî îro ku em heger em dixwazin jiyana me xweşik bibe em her du cins tekoşîn bikin li hember vê zîhniyetê 5000 sal ê ku min û te ve tineyî dike em tekoşînekî rast bikin. Îro şûnde di bernameyê we de çi heye? Mijarê ku niha di destê we de ye an jî. Mijarên nû yê ku hûn li ser lêkolîn bikin çi ne? Tabî vê xebatê me berdewam e. Di salê nû de weke komxebatên werin darxistin, hin lêkolînên werin çêkirin. Komxebatê ku em çêbikin di qadê demografî de hevkara jî hevbeş e navberê me û navenda Helebê em ê bi hev re bimeşînin. Wekî din tekoşîna jin, hezkirina jin wek komxebat em ê darxînin. Hev jî kareke hevbeş e navberê me û rêxistina Kongra Star ve. Em zêdetir di rola jin di hundirî civakê de û hin jî tekoşînekî çawa bike ji ber ku di rewşê koçberî de her tim Siyaset ser tê meşandin, ser vê gelî tê meşandin di rêya şerê taybet de bê, di rêya enternet de bê yanê dextik heye. Lê li hember wê dextê em çawa kênebin zêdetir xwe bi rêxistin bikin. Xebatekê bi vê rengiyê were meşandin. Her wiha ji bo vekirina navendê Hazretî heye em kênebin zêdetir bersîv bidin dijmin ku ti nikene vê îrada me bişkînê. Mijarên din alî perwerdê de zêdetir em kênebin alî hestên polîtîk de çawa em kênebin hestê xwe polîtîk bikin di vê mijarê de jî perwerde tê meşandin. Yanî di vê milî de em xebatê xwe zêdetir xurtir bikin. Tabî di xebatê me de ji bo jinên ciwan jî plansazî heye ku em kamp vekin û her wiha xebatên cuda jî were meşandin bi jinên ciwan re. Tabî lêkolîna jin û koçberiyê de tê meşandin lê hema hema hîn dawî nebûye. Ev jî xebatê me vê salê de ku em dawî bikin. Em ê ji wan xebatê we hemiya bişopînin û bi raya giştî re heya cihê ku em dikarin em parve bikin. Em bi vî rengî hatin dawiya bernameya xwe, em gelek spasiya beşdariya we dikin. Em jî spasiya we dikin ku em veqetandin vê xelekê. Spas ji bo we serkeftin bê. Belê guhdarvanên hêja em bi vê rengî gaştin dawiya xeleka xwe ya îro jî heya xelekek dîtir bimînin di nava xweşiyê de.